هێزن سووریا دموکراتیک قەسەدەیە پلانەکە و ئاشانەی داعشێ لە ڕۆژەوای دێرا سوورێ تێک بەر. چارچەتێن داعشێ گۆپلانا عێریشن دەکردن نەها دزەفتا شەربانên قەسەدێ دەنە. قەسەدێ بێ داخوانیەکێ بەحسا هورلیên vê planê dike nav û erkên wan çeteyan yek bi yek eşkere dike. Qesedê vê yekê jî dibêje ew ê xebat û operasyonên wan êdî li seranserî bajarên Bakur û Jilatê Sûriyê berdewam bikin heta got aramiyê misoger bikin. Navendara gandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedî planeke çeteyên Daişê li gundewarê Rojavayî dêra Sorê eşkere kir û têk bir. Navendê diyar kir ku yekê kanûna 2025 tîmên operasyona leşkerî Tol li ser bingeha agahiyên rast çavdêriyên berdewam operasyoneke ewlehiyê pêkanîn. Operasyon bi armanca ji holêrakirina şaneyeke xeternak a girêdayî şaneyên çeteyên Daişê li gundê Hesen li gundewarê Rojavayî dêra Zorê bû. Her wekî operasyon beşeke ji hewildanên berdewam ên şopandina şaneyan pêşîgirtina li pêkanîna êrîşan û pêkanîna aramiya herêmê pêk hat. Şopandinên destpêkê planên xeternak ên şaneyên terorîst eşkere kir ku têda amadekariyên pêkanîna êrîşên li dijî hêzên me yên leşkerî û ewlehiyê û bi armanca têkbirina aramî û ewlehiya herêmê. Di encama operasyonê de şaneyeke çeteyan hate hilwişandin û 4 endamê wê hatin girtin ku plana êrîşan dikirin û erebeyê hêzê me dişopandin. Her wekî piştgiriya lojîstîkî û leşkerî ji bo şaneyên çalak pêkdanîn. Navê çeteyê hatine girtin û erkê ku ji wan re hatiye separtin wiha ne. Mehemmed Ayş El-Abbar bi nasnav Abu Ayşe. Erkî wî şopandina tevgerên wesayetên leşkerî û şervanên Qesedê li ser xeta Rojavayî parêzgeha dêra Zorê bû. Nawaf Ayş El-Abbar bi nasnav Abu Hesan berpirsyarê amadekirina teqemeniyan ji bo hedefgirtina wesayetên leşkerî û pêkanîna operasyonên keşfê û hedefgirtina rasterast li dijî tevgerê hêzê me bû. Rakan Ehmed Slêman bi nasnav Abu Mehemed. Erkî wî şopandina tevgerên wesayetên leşkerî û şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk li ser xeta Rojavayî dêra Zorê bû. Medullah Khalid El-Şehaze bi nasnav Abu Khalid. Erkî wî wergirtin û veguhestina pereyên ku ji bo piştgiriya şaneyên terorîst bû. Hêzên Qesedê dizanîn ku miqdareke çek cebilxane û alavên leşkeriyê ku di destê çeteyan de hatin desteserkirin. Dawiyê de Qesedê teqez kir ku ew ê hewildanên berdewam ên şaneyên Daişê bişopînin û ji bo pêkanîna aramiya herêmê û gelê xwe nesekinin.